Belê Şêx duwem roja cejna qurbanê li we pîroz be. Cejna qurbanê giringiya cejna qurbanê çi ye? Navê Xwedayê mezin û dilovan destpêkê cejna we û cejna miletê Kurd û pêşmergê me yê qehreman û xêzan şehîda pîroz dikim. Her di xweşî û aram da bin. Cejna Qurbanê girîngiyeka taybet wa heyît Îslama pîroz de ke ew ji gelek tişta bi xwe ve girê did. Destpêka roja ewilî ke qurbana bi xwe ve girê did ke ew ji suneta babê pêxemberan a silavê xwe ser bin Îbrahîmê silavê xwe ser bin ke serjêkirina qurbana ke ew ji weke ku harîkariyek û şîareke xwe nêzîkî Xwedayê xwe bikin di vê roja pîroz de. Û hindîke cejn in. Cejn cihê lêborînê û cihê seredan û cihê tearifê ye û cihê nasbîna bisurmana bo yek û du û xêzana bo yek û du tecdîda îmanê ye di nav mujteme û komela de. Cejn hate deynatin wekû keyfek û şanazek salê hemiyê de ev bisurmanê he yan ev komelet he mijî li nivşol û karit xwe wekû bêhnvedaneke û wekû keyfek û şanazeke ev ê tiş êk û du sil bin, ev ê pişta wan li êk û du bin, ev e hemî bi wastayê evê cejna pîroz xwe nêzîkî êk û du bikin û aramiyê û aştiyê di navbera xwe de peyda bikin. Baş e. Kewate. Mijara lêborînê di cejnê de heya çend giring e? Heya çend giring e dema ku cejn tê mirov bikarîtin yanî gel kesekê xwe, gel hevalekê xwe, gel cîranê xwe, gel kesekî aciz bibîtin cejnê bike dergehek da ku lêborîn çêbibîtin. Belê. Teb'an Rebbil Alemînî gelek giringî û ecrekî mezin wê day lêborînê. Wextê Rebbil Alemîn Qur'ana Pîroz de emr dikit, Ve în te'fû ve texfirû ve tesfehû fe innellahe gafûrun rehîm. Rebbil Alemîn li vê rê got heker hîn lêborînê nav xwe de peyda bikin û safeh ew e piştî lêborînê jik ew e dilî de jik nemînit yanî ew hiqd û ew kîna dilî de jik piştî sulhê nemînit bîrhatinit kevin neyinte bîra xwe. Bije Xwedê Teala wextê cejn deynay cejn merema cejnê ke xwe nêzîkî ku du bikin. Wextê pêxember selavit Xwedê ser bin derbarê cejnê de got kurê Ademî yanî beşeriyet çi emel û kiryar nekire di vê rojê de baştir ew e ke qurbanê bidit. Illa ew nebit silet-ir-rehm peyda bikin. Silet-ir-rehm ku silet-il-qerabe bi çi dereca qerabê bit însan silet-ir-rehm di vê rojê de peyda bikin. Çikî ji ber çî Pêxember selavên Xwedê ser bin dibêjit La yehillu limri'in muslimin en yehcura axahu fewqa thelâthin. Pêxember selavên Xwedê ser bin dibêjit helal nîne bo mirovê bisirman ke ji birayê xwe ê bisirman sil bibit Ser sê roja ra. Yanî çêna bi ser sê roja ra bira ji birayî, dost ji dostî, heval ji hevalî ji ê ku disil bin. Û ya baş ew e kî bi qedirtir e li def Rebbil Alemînî ew ê ji ê ku disil ke sulhê di navbeyna xwe de. Ew ê ewilî silavî birayê xwe bikin. Çikî pêxember silavê di xwe de ser bin bêjt xeyrukum men bede'e exîhî bîsselam. Bêjt êş we hemiya baştir û bi qedirtir li def Rebbil Alemînî û di komel û mujtema'a de ew ê ewilî silavî birayê xwe bikin. Yanî li vîrê ke ey ewilî destpêka sulhê peyda bikit, ewilî biçe def birayê xwe, çi peywendiya telîfonî bit, çi di mala wî, çi di rêbara de bit, sulhê peyda bikit, Ew qedirtir e li def Rebbil Alemînî û di Îslama pîroz de. Çikî wekû nimûnek Umerê kurê Xetabî û Eliyê kurê Ebî Talibî. Elî silavî Umerî nedikir îlla wesa çêbiba Umerî silavî wî kiriba. Umerî şikayet li def pêxemberî kir silavê xwe ser bin gotê ya Resûlullah çend silav ya min bit an ya Elî bit îlla ez silavî wî bikim. Îna pêxemberî silavê xwe ser bin firê kire Elî gotê ya Elî tu boçî silavî birayê xwe Umerî nakî? Gotê ya Resûlullah min wa gulte bîye. Ê ewilî silavî li birayê xwe bikit, Xwedê Teala dê qesrekê di biheştê de ditê. Gotê wellahî ya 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 Resûlallah mebesta min eve bî ku ew qesre bigehte birayê min Umerî Xwedê Teala jê razî bit. Ya dî jî pêxemberî silavê xwe ser bin gota sehabiyê xwe, Ela edullukum ala şey'in in fe'eltumuhu tehabebtum. Gotê ma ez tiştekî nîşa we nedim, heker we bi kar îna di nav xwe de hîn dê gelek heş ê ku dikin. Gotê ew çi ye ya Resûlallah? Gotê efşû selame fîma beynekum. Gotê silavê bi zehfî di navbera xwe de bi kar bînin, hîn dê viyanê û dilovaniyê di nav xwe de peyda bikin. Heta di nav xêzanê de, yanî bo hevjîn û hevjîna xwe. Bere Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjt heker zalam çû destê jinka xwe hevjîna xwe mebesta pîrozbahiya cejnê bit yanî seferekê bi zivirte ve dibêjt wextê destê wan destê êko dida Xwedê Teala gunehê wan di navbeyna tilê wan dibarînit. Yanî ev e hind ecrekî mezin e ê ewilî destpêkê silavî hevjîna xwe bikit, silavî bavê xwe bikit, silavî hevalê xwe bikit, sulhê peyda bikit. Ev e cejnê de pêtiviya bi taybetî bête bikarînan da Xwedê Teala lêborîna xwe ser me de bîne. Baş e. Şêx, yanî tiştekî dî heye di cejnê de meselen dibînî du kes gelek gelek jê aciz in. Belkî kêşeyeke, arîşeyeke gelek mezin jî navbeyna wan de heye. Bes dema cejn çêdibît yanî ew arîşeya wan namînîtin. Yanî dibînî Dem û dest meselen di yek dîtin de dê ji yek û du xweş bin û çine serê yek û du. Yanî ew sihir çi ye yanî ku cejn we biketin meselen û ev du kese lêborîn navbera wan de hebîtin. Belê. Teb'an hindîke cejn e Xwedê Teala dilovaniyeke taybet dat rêjit di cejnê de. Wextê Pêxember silav li Xwedê ser bin bêjit baştirîn roj di dinyayê de roja cejna qurbanî ye û roja dîv de yanî yewmul nehrî we yewmul qerrî. Yewmul qerr ewa evro ke em tê de jîn ke roja diwê û roja siyê û roja çarê bêjinê yewmul qerr. Xwedê Teala dilovaniyek û rehmetekê taybet di vê rojê de û cejna de nazil dikit. Wextê rehmeta Rebbil Alemînî nazil bî dinyaya de çend rojeka de dûrê bere xwe dê dil jik dilovanî û ew înad û ew buxz û înad dê rabit ji dila li pêş buxz û înadê ve dê aramî û dê aştî û dê rehetî kevit wî dilê de dê hizr û bîrê xwe kit Ke wadem busirmana îmandar e, çawa ji birayê xwe sil e û di vê roja keyfê de. Ev e sirra wê ke Xwedê Teala taybetiyek da evan roja. Ji ber çî baştirîn emel dehkêt eyda hacî ya û heta roja cejnê. Bo çî baştirîn emel ev e tu di van deheka de. Çikî deyka îbadata hemî îbadatêt Rebbil Alemîn ferz kirîn di van roja de kom dibin. Yanî wekî nivêjê, ruknekî ji îslamê ye, rojî, ew rojiya Erefê ye û dehkan e, ev e lê kom dibit, her wesa hec e, sedeqat e, tewhîd e, kelîme la îlahe ev e gelek tê te bikarînan, di van roja de deyka îbada de kom dibit, lewma Xwedê Teala efdalî wa dayê van roja. Wextê deyka îbada de kom bî, dilovaniya Rebbil Alemînê ji dat rêj di van roja de, feîzen dil ji guhorîn Ev însanê he, ev hevalê he, ev xêzana he dê guhorîn kevte dilêt wan, dê nerm bin, dê bal sulhê û bal qenciyê û başiyê ve çin. Çimkî wextê ev ayeta he nazil bî bo pêxemberî silavê xwe ser bin, Xuzîl efwe we emur bil urfî we a'rid anil cahilîn. Rebbil Alemînê emrê pêxemberê me kir, got tu lêborînê bi kar bîne. Her wisa Urf û adatê di berî îslamê ev ê bigunce di gel îslamê ew ê ji men'e neke heke bi şêwekî helal bin, her wisa însanê cahilê nezan heke qesek derêxist tu guhê xwe nede wan, dîvçûna wan neke. Wextê Cibrîlî ev ayeta pîroz nazil kir, Pêxemberî silavên xwe li ser bin gotê ma hada ya Cibrîl? Gotê eve çi ye ya Cibrîl bo min nazil bî ez çi bikim? Got Xwedê Teala wê emrê te dikit, wê dibêjte te, U'fu an men zalemek, li wî bibore ew ê zulmî li te kirî. We'tî men heremek, bide wî jik ew ê men'a te kirî ji tişta û eyş û li karekê, bide wî. Wesil men qeta'ek, her wisa here def wî ew ê neyê te def te. Bes ya pêtivî ev e ye. Em li vêrê tiştekê bi kar bînîn, em nekîn seredanê dixwe, cejnê dixwe, sulha xwe beramberî hatina muqabilî me. Çimkî însanê bisirman wextê dikit bila bo ecrekê bikit. Pêxember selavet xwe li ser be bêjt leysel wasilu bil mukafi. Bêjt ew nîne ew ê seredanê bikit beramberî seredana muqabilî xwe. Nexêr tu bo ecir here, Xwedê Teala dê ecir te mezin kit, ew jî bila sera te bidin. Ne ewa mezinatiyê dev xwe ve peyda bikin. Çimkî ew ê Pêxember silav xwe ser be bêj Xwedê Teala wî zelamê Xwedanê lê borînê deve hebit illa izzet û kerametê di dinyayê û axretê de ditê. Izzetê û kerametê ew ê lê borînê dev wî ve hebit. Çimkî hindîke lê borînê wextê însanî bi sirmanê dev xwe ve peyda kir, izzeta wî ye û kerameta wî ye û bilindahiya wî ye, ne şikestina wî ye. Belkî hindek va jî berê xwe bidinê, bêjin şikestina wî ne xêr, înema izzet û kerameta wî wa di lêborîna wî de hey, wa sulha wî de hey, yanî berê xwe dê di xêzanê de. Pêxemberî silavê xwe ser bin got heta ref'ul luqmetî îla femî zewcetî leke bihî sedeqe. Berê xwe dê vê lêborînê, bêj heta tu pariyekê nanî bikê devê hevjîna xwe de bo te sedeqe ye. Yanî ev hevjîna ye jî îko di sil bin, rabi silha wê bikit û sîletil qeraba û sîletil rehm nav xwe de peyda bikin, di vê cejnê de bo wî sedeqe ye. Belê. Îja heta tesameh, Zor baş. heta di navbeyna xeyrî ola de jik lazim tesameh Baş. hebe. Şêx, min diviya behsa vê yekê bikem. Yanî Zaxo meselen dê bînî pêkhateya Zaxo pêkhateyeke pirrengî ye. Meselen belkî Mesîhî li Zaxo hene, belkî meselen bi taybetî ji di niha de hejmareke awareyan yên Kurdên Êzdî li wêrê hene. Yanî ta çend giring e di rojên cejnê de ewa yanî ew qurbanî û ew xêr û sedeqeyên ku têne kirin yanî tenê yanî îslam dibêjî tenê bo îslam îslamê bît yaxud tu şê bidê cîranekê xwe yê mesîhî jî yanî êzdî jî yanî her oleke dî. Belê. Taban hindî ke nisbetî qurbanî ye. Qurban tête dabeşkirin ser sê hissa. Hissetek bo feqîr û jaran e, hissetek bo xwedanê wî ye ew ê ser jê dikin, hissetek bo diyariyan e. Ev diyariyê he tu bidê cîranê xwe mesîhî bit, yezîdî bit, bisurman bit, çi edyanê hebit, diyarî tu bo firêkê cidden durist e. Sedeqat, sedeqat îslamê de ew xêrê tew'î tu bidê xeyrî bisurmanî, mesîhî bit yan yezîdî bit, ev e durist e ke tu harîkarî wî bê, tu li tengaviya wî biçê, tu li feqîriya wî biçê, tu li nisaxiya wî biçê, durist e. Emma ille zekat nebe, zekat ferziyeta wê taybet wa hey, şirotê dixwe te. Emma sedeqatê tew'î durist e bo bisurmanî û xeyrî bisurmanî jik bi devkarînan, her wesa di qurbanî de jik ev beşê diyarî tu bike diyar. Giyanê meselen pêkvejiyanê li van navçeyên ku wan deverên ku çend olek tê de hey ev tişte bête kirin da ku yanî wisa bîtin pêkvejiyan çêbîtin. Bo pêkvejiyanê heya çend giring e. Îslama pîroz pêkvejiyan û kar înayî û taybetî pêxemberê me selavet Xwedê ser bin. Pêxemberê me bira êkî tesamuh û lêborîna wî û pêkvejiyana wî wextê cenazê Yehûdî borî pêxember pêş ve rabî, rabî ser xwe pê cenazê Yehûdî ve. Umerê kurê Xetabî gotê ya Resûlallah ev e cenazê Yehûdî ye tu pêş ve radibî? Gotê rabin bo cenazeyê rêzgirtin rabin. Nebêjin ev e Yehûdî ye û ev e Mesîhî ye û ev e xeyrî dîn e. Nexêr, rabin rêzgirtinê bidinê. Êkiş Umerê kurê Ebdulezîzî, Xwedê Teala jê razî bit, wextê bîye xelîfe, et wextê mamê wî Ebdulmelikê kurê Merwanî edir ji dêrê wergirtibî bal mizgeftê ve lê dabî. Wextê Umerê kurê Ebdulezîzî bî xelîfê Bisirmana, Nesaret Mesîhîya hatin def Pêxemberî silavê xwe ser bin. Yanî qeşe û metranê wan hatin def Umerê kurê Ebdulezîzî zanîn adil e û zanîn ev e di îslamê bi rê ve bir. Gotê ya xelîfê bisirmana hal û meselê mamê te Ebdulmelikê kurê Merwanî ev e bî, erdê me yê ji me standî, wê bal mizgeftê ve lê day. Em ê hatîn ka tu çi dibêjî? Êkser Umerê kurê Ebdulezîzî ferman derê xist, gotê ew ê erdî bi zivirînin bo erdê dêrê ye. Çi heqê bisurmana tê de nîne û adem erdê wan e bê razîbîna wan wê hatî bizivirînin ve. Eve ye tesamuha Îslamê. Pêxember selavê xwe ser bin Rebbil Alemînî emrî wî kir, Ve în ehedun minel muşrikîne istecareke feecirhu hetta yesme'e kelamallah thumme eblighu me'menehu. Bêj wextê êk bêt daxwazê ji te bike ji xeyrî bisurmana bêt daxil bibit bibit mêhvanê we heta guhdana axiftina Xwedê Teala bikit û piştî hingê ewî bigehîne cih û warê wî ê emîn yanî heta bi hîmaye bigehe cih û warê xwe ê emîn. Vêca hindîke îslam e di Medîna Munewwer de mesîhî hebîn, yehûdî hebîn belê pêkve jiyan jî hebî û pêxemberî selallahu aleyhi ve sellem qebîl nekire te'dayî lê bête kirinê. Heta Pêxember selav xwe ser bin hedîseke mubarek de emr dikir, bêjt men aza zummiyen feqed azani. Bêjt ewê zummiyekî yanî aha mesîhî bit, yehûdî bit, xeyrî wan bit, bêjt ewê ezyetê bigehînte wan, ewê gehande min. Ve men azani feqed aza Allah. Û ewê aciziyê bo pêxemberî bikit, mena te acizî bo pêxemberî kir, bo Rebbil Alemînî kir Ezze we Cel. Vêca çênabit ezyetê em bigehînîn xeyrî bisilman înema başiyê û qenciyê û me dît ji pêşçav elhemdulîllah em sipasiya miletê xwe dikîn û taybetî em sipasiya devera Zaxo dikîn ke bi wacibê xwe yê erkê ayînî rabî wextê ev aware ser me de hatin ke cih û warê xwe û û DAIŞ'ê dirunde ser wan de girt û bal me ve hatin, ev miletê me yê bisilman bi wacibê wan rabî, çûne pêş wan û zad û cilûberg û dabîn kirin bo wan û heta vê gavkêjek. Belê ya Şêx, eve çend bîye sedeme ku yanî xoşewîstî yanî nava civakî de çêbibîtin. Meselen bo nimûne dêbînî cîranekê te êzdî ye yan mesîhî ye. Dema dibînî tên xelkê awareyê mesîhî û êzdî tê tu diçî harîkariya wî dikê cî cîranekê te misilman çî harîkariya wî diketin. Eve çend yanî xoşewîstiyê nava civakî de çêdiket. Eve teb'an mehebetê peyda diket. Hindîke dînê îslamê dînê ulfetê ye, dînê mehebetê ye. Dînê kombîna alemekê ye. Wextê me dît, wextê ev awarêt me hatin Êzidî cih û warêt xwe rabîn û hatin nav me de, ev bisilmanê we me wextê pêşwaziya wan kir, heta vê gavkê dostînî we di nav wan de peyda bî, seredanê te hê di nav beyna wan de, serayê ku du didin, balê ku du veçin, êş û azarê ku du zanin û heta vê gavkê ji miletê me ehlê Hindê ye, Wê harîkarî û qesta kempa dikin, wê harîkariya wan dikin. Boçî? Çimkî erkê ayînî dizanit, bi wasitayê mamostayê ti ayînî, li ser wotarê dixwe, paldana wan li wan kirî bo xêrê û bo ecrê û bo harîkariya wan, çikî wê di nav me de nin, wê hatîn, ewan jî heq û hiqûq. Li ber çî wextê Pêxemberî selavê dixwe ser bin, got, Ennâsû sewasiyetun Ke esnanil mişt we kullukum fî heqqil heyatî sewa. Pêxemberê silavê xwe ser bin got alem hemî ne got bes îslam, ne got bes mesîhî, ne got bes yehûdî we înema got alem hemî wekî êkên di hiqûq û mafa de di jiyana dinyayê de. Di dinyayê de ferqî û cawazî nîne di navbeyna hiqûq û mafa de. Ev e yezîdî ye, ev e mesîhî ye, ev e yehûdî ye, ev e bisilman e û adem di vê axê de dijît, hiqûq û mafê di jiyana dinyayê, dabînkirina ji jiyana dinyayê, rêz û kerameta wan, îhtîrama wan pêtivî ye, bête bikarînan di hemî laye de û pêtivî ye. Heta Pêxember silavê xwe ser bin bêjit muşarekê bike di xemê di wan de. Yanî musîbetek bi wan çêbit, Nexweşiyek bi wan çêbit, li hewarê lazim em biçîn. Em nebêjin wela ev e mesîhî ye, ev e yezîdî ye, ev e yehûdî ye, e naçim. Nexêr, îslamê we emrê me kirî, em li hewara wan biçîn, di xemê di wan de, di misîbê wan de, di mirinê di wan de, em li hewara wan biçîn, dilê wan xweş bikîn, dilê wan rehet bikîn, misîbeta wan li ser wan sivik bikîn. Ev e. Û ya dî jî, berê xwe bidê heta girnijîn. Tu bikenê beramberî birayê xwe, çi bisilman bit, çi mesîhî bit, çi tebessumuke fî wechî exîke sedeqe. Yanî me pê çê nebit em çi tiştî dabîn bikîn, girnijînê miqabilî xwe em peyda bikîn da eve jî sedeqe ye. Yanî tu wextê birayê xwe bibînê, tu biçê miqabilî wî, tu hîn silavê yekû du bikîn, lêvê te bi kenî bin, bo te sedeqe ye. Belê. Eve ye Îslama pîroz, eve ye teayîş. Belê. Belê Şêx Memdûh Şêx Cebar berpirsê Liqa Zaxo ya Yeketiya Zanayên Olî bi awayekê zindî li Zaxo digel me de bû. Gelek spas.